Di demê operasyonên leşkerên Tirkî li bajarên Kurda dest pê kir, bandor ne tenê li ser aramiya welatiyan hatiye kirin, lê her wisa li ser aboriya van bajaran jî. Sala 1090 wan de hûn zanin ku di herêmê de di çiya de, di hinkî bölgê ku di nava şeher û mezin de nedat meşandin. Ji ber wî hawayê li ser gel û li ser aboriyê zêde zirarkî mezin çênebû. Aboriya herêmê bi hevdû ve girêdaye. Rêzdar Elî Can Ebedînoglu ji Dengê Emerîka re dide zanîn ku Sûr dilê aboriya Amedê ye. Ekonomiya herêmê û a bölgê zî li ser Sûrê tê meşandin, ew zî di aboriyê de zor û zehmetkî mezin daye pêşiya me. Bi rastî li ser herêmê ez dikarim viya bidim meşandin, li Hekariyê, li Mardînê, li Şirnaxê, li Siropî, Cizîrê hûn zanin ku eynî di nava bajar de şerkî mezin tê meşandin. Gelek welatî dibînin ku ji bo vê pirsgirêkê çi çareserî tune, lê eger hebe jî ew ê çi be? Ji bo sekinandina vî şerî lazim e ku hikûmet û pkk dîsa diyalog, rêya diyalogê vekin, muzakerê vekin. Ena ji bo aboriyê çi tedbîr û çi qerar zî bê sandin, ji ber ku vî şerê dewam dike, berdewam dike, ne çareserî ye. Ne tenê kesin di metirsiyê de derketine, lê her wisa xelkê ku dûr in ji şer derketine ji ber rewşa xirab ya aborî. Îro vî dema hanê gerçî li me tevaka dikeve ka em xayî derkevin li vî gelê xwe, feqe sorimlixa mezin dostiyê dewletê daye, hikûmetê daye, wîlayetê daye û belediye daye zî. Belediye zî çimkî belediya xelqê ye, îro ser navê xelqê jiyan dike. Ji ber wî qasî gerek tev bi hev re mil bidin hev, vî însanê me yê ku koçber bûne ji wan re çareserîkî bê dan. Rêzdar Ebedînoglu zelal dike ku ji 100,000 welatiyên Amedê wê ji ber operasyonan 50 ji sedî ji wan bê kar bimînin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.